Mirov 8 salî be jiyan ne ewqasî xerab e. Xewrevîn. Tiştekî balkêş e ku ez û kalê xwe ewqasî bi hev dû re cir xweş in. Carna ez pê dihesim ku ez û kalê xwe li hev in. Erê welehî em li hev in. Dê îca bavê min, ji ber vê bavê min yek carna ji me diheside ku çawa be wê rojê mesele gelekî bi xeter bû. Yanî bi rastî bi xeter bû. Çi pêkenî ke ji ber wê şev mesele hêdî hêdî dest pê kir û ewqasî tev li hev bû ku me kir nekir safî nebû. Şevek pir xweş e. Tu çi dibêjî? Erê, ji wan şevên ku tu naxwazî bi dawî bibe. Her tişt li vir cuda ye. Sîsîlya gelek bedew e, pir zelal e û pir hişk e. Di aramiya komxîza de em dikarin pirsgirêkên şîrketên yên aborî ji bîr bikin. Oh, erê. Tu her dem wiha pir romantîk î. Her tim. Sedîk, wextê rengê wexta razanê ye. Şev baş dayê, şev baş Xwedên bavo. xweş bibînî kurê min. Şev baş kalo. Ha ha, çi ye? Şev baş, xorto. Guhdarî bike Sîsîlya. Ma tu dibihîzî? Aramiya biyabanê ya bêdawî, ezman û xîz. Ma tu jî nabêjî wê baştir be ku tu jî mîna Cedric herê û razê ji dêvla ku tu xirxirê ber televîzyonê dikî? Temam, baş e ez ê biçim, ez fêm dikim. Erê wele ez ê herim. Na, na, neçe bavo. A ez ê biçim, hewce nake ku carek din ji min re were gotin. Ha, dawiyê em tena xwe man şêrînê. Dûrî ofîsê ne û her wiha dûrî faksê û mekîneya qehweyê ne. Erê, ji vê dûrbûnê ev tişt mişt ne beredayî ne. Wiha ci nişka be. Ez tî me. Çi hesteke xerîb e, ne? Lama porteqala li ser masa mitbexê şitê şêrîno, qedehekê ji xwe re dagire. Ji qey valabûna vê biyabanê bandor li jiyanê Rastî jî wiha ye. Belak vî lawikî heye. Vêga delalîm serê xwe nêşîne. Divê ew tişt miştekî vexwe. Gava ew di nîvê şevê de tî şiyar bibe, ew ê bi zorî dîsa li xewa xwe vegere. Şev baş bavo. Şev baş dayê. Şev baş Şêrîno. Xewnê te xweş bin. Çi balkêş e. Ez jî bi heman tiştî difikirim. Te ew hêsên min yên veşarî vegot. Ew deveyên ku me girtibûn û reviyan. Çi rojên xweş bûn. Ax! Sîsîlya, ez dibêjim me kontrata bi milyonan ji bîr kiriye. Ma tu dîn î? Tu dîn î? Erê, tu jî tevlî dînbûna min bibe, Sîsîlya. Ev şansê me ye. Ti carî şansekî mîna vê dubare nabe. Ti carî brûsk li heman cihî naxe, bi taybetî jî li biyabanê. Ax Sîsîlya, dinya çiqas xweş e. Dilê te heye ku tu şevê tevî li wir derbas bikî. Ez hevîdar im ku em te aciz nakin. Mesele çi ye? Ez pişekî birçî bûm. Hev ew e. Îja ez. Divê te ji min re gotibana. Min ê ji te re sifre anîbana. Robert? Baş e. Wiha ye. Min jî wiha got. Ah, li dinyayê tevî bifikire. Bêhna Em her xwe du bide mirin di wê delalo. helîkoptera Tiştek ku diçû nebû. bihiştê. Neke ku ev şeva xweş xerab bibe. Nema kesek li benda me ye. Dinyayê em ji bîr kirine. Em du kesên balkêş in. Em ne li gorî dinyayê ne, Sîsîlya. Ez dîsa tî me dayê. Wê kî mîna me tenê rovî û gumgumuka biyabanê bibîne? Ez ê şûşeyê bi xwe re bibim odeya xwe ji bo ku ez we hew aciz bikim. Şev baş bavo, şev baş dayê. Erê, rast e, xewnên te baş be. Cano, gosirê te yên camêriyê hêdî hêdî xwe berdidin giyan û bedena min. Ez dikarim bi te re li ber xwe bidim. Ez hêvîdar im tam bi deveyan be jî nema vegerim. Ka va porteqala li ku derê ye? Nebêje wê dîsa wiha bibe. Ez ji vî tiştî bawer nakim. Na, ez bawer nakim. Nema vegerin. Sedîke bi xwe re bir co. Min fêm kir. Hemû ji xwe re bir. Tiştekî ji kesî din re nehişt. Ew sûcê bavê wî ye. Xortko, ji kerema xwe re ava porteqala bide min. Min ji zû ve qerebalix bi ser hev de nekiriye. Mesele wiha bû. Di wê gavê de mesele gelekî, gelekî xerab bû di navbera bavê min û kalkê min de. Min hewl da ku meseleyê safî bikim, lê mesele xerabtir çû û bi rastî ez qet fêm nakim bê çima kalkê min ji me herduyan xeyîdî. Ez zanim, ez zanim min cî li we teng kiriye. Lê netirsin, ez ê sibe tişt miştê xwe bidim hev û herim, herim ciyê xwe mala berdîwar Pir kan. baş e, dawiyê te got. Ev xeber gelekî xweş e. Tu li vir çi dikî xortko? Baş e, tu ava porteqala dixwazî kalo? Spas xortko. Tu li ber dilê min didî. Tu dizanî, lê pir dereng e, ez nema tîme. Bavê te biryar da ku kalikê te bişîne mala berdîwarkan. Ne rast e, bavo, ma rast e. Kalê min henekan dike, ne? Xwe ji meselê derxîne. Ev meseleya mezin e. Û tu bes e ji te re ku tu her gav û saetê serêşiyan di vê malê de çêdikî. Te kir ku em hemû aciz bibin. Çima te wiha kir? Tu qet ne tî bû jî. Haydê xortko, ka em biçin razên. Bavê te hişê xwe wenda kiriye. Tu vî halê wî yê dîn nebînî baştir e. Û tu here li jor bimîne, kalê ehmeqî xurifî. Robert, tu zêde bi ser xwe ve çûyî ha? Wax! Min got qey wê mesele heman şevê biqede ku ew ji mîna carên berê sibehê bên ji bîrkirin, lê wiha nebû. Bêtir tevlî hev bû. Ev çi ye? Bavo, min dengek li jêr bihîst. Deng heye, bi diya xwe re be, ez ê binêrim. Ji bo Xwedê. Tu bi Xwedêkî ka ji min re bibêje bê ka tu çi dikî? Ez xurîniyê dikim. Mebesta te ji xurîniyê çi ye? Baş e, ma ne xuya ye. Ez bi kêfa xwe xurîniyê dikim. Saet di sisiyê şeveqê de. Ez şiyar bûm. Ah, û nema, û nema xewa ma min got ez ê rabim. Û ev hemû li aliyekî û ev gurmegurma te li aliyekî. Ma sûcê min e ku sênîka nîska ji destê min ket. Merî Roz xwe bigihîne min berî ez tiştekî xerab bikim. Ma tu dixwazî ez ava porteqala bînim kalo? Spas xortiko. Ez dizanim ji bo tu kalkê xwe kêfxweş bikî, tu dikarî her tiştî bikî. Barê xwe girantir neke. Lê belê ew ji min ne girantir e kalo. Na, na spas xortiko. Ma ev hevdîtin qediya an na? Tu here razê, zû! Û tu jî, Xwedê bike ku di qirka te de bimîne. Ez îtiraf dikim ku min fam nekir bê çima bavê min ji bo sênikek nîskê beradayê û şûşeyek ava porteqala ew helwesta xerab nîşan da. Ku çawa be, vê carê min got qey mesele qediya û wê şeva me bi aramî derbas be, lê wiha nebû. Ha. Bavo, ma te bihîst? Ma te bihîst? Ji bo Xwedê, ez son dixwim ew ê dîsa ew kalê ha yê gêj be.